Temaşevanên birêz wekû me amaje pê kiriye her em ê berdewam bin di romala xwe de vê carê jî mamoste Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamoste Abdulbasit dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Tu jî ji alî xwe ve em dixwazin vegerin beriya 65 salan. Ev partî yekem partî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê çawa hate damezrandin, armancên wê Rola wê piştî ku hatiye damezrandin li Sûriyê û di Rojavayê Kurdistanê de çawa bû? Destpêkê de jî pîroz dikim gelê Kurd, Kurdistana Sûriye bi taybet rêz û silav ji bo giyanê kesên damezrandin Nûredîn Zaza, Osman Sebrî û hevalê wan Reşîd Hemo, Hemîd Derwîş û ê çûyîn tev û yek ji wan sexsaxiyê û dilxweşiyê dixwazim ji kesê êmayî hevalê Yek ji wan kesên damezranda. Bi rastî Partî Demokratê Kurdistan Sûriye di çardehê meha heft şeşa de hat damezrandin. Yekem partî di Kurdistana Sûriyeyê ye. Li gorî şert û mercê wê demê gorî ku no miletê Kurd piştî îtîfaqiya Sykes Pîko gelê Kurd hate parçekirin. Rewşa siyasî li Rojhilata Navîn dest bi xebata siyasî netewî bû. Li parçeyê Kurdistana dî jî tevger û liv hebû. Di vir de ew weke darûreke Esasî bû ku karibin miletê Kurd xwe tabîr bike, siyasî dawa mafê xwe bike. Piştî Sûriya xarîta Sûriya hat avakirin. Bi taybet jî piştî ku Fransî ji Sûriya derketin, bûn welatekî tiştima Sûriya. Xwestin Partiya Beis welatekî Ereb, Cumhuriya Komara Erebî Sûrî û miletê Kurd tê de tune. Ji ber vê yekê jî rewşenbîr û siyasetmedar û xesên xwedî rol di nav Kurda de hemû herêmên Kurdistanê. Ji Efrîn bigire heta Kobanê heta Qamişlo û Dêrik. Wî çaxê destê xwe dane ser hev kongirek ava kirin. Ew kongir jî navî bû Partî Demokratî Kurdistan li hemberî rejîma Bees wî çaxî. Ê bi rastî ev weke dîrokî ye ji bo Kurd. Weke ew encamê vê partiyê jî karîbû heta îro jî gelê Kurd li Kurdistana Sûrî ser hişmendiyeke netewî ava. Armancên wê çi bû mamoste? Te behsa Armanca wê ji bonî zilm û zoriya li ser Kurdan. Neqebûlkirina Kurda wek gel li ser xaka wê, zilm û zoriya ku weka çawa bêjim guhertina ereb Kurda navê Kurda qebûlkirina ne Kurd wek milet hebê. Ji ber wê yekê jî û Kurd xwestin û em jî weke ereba miletek in di xundirê vê Sûriyeyê de. Ev vana berxwedan kirin wek va kesên têkoşerê ewil bi rastî û lê berê piştî salekê Ji damezraniya salekê dua gelekî êrîş hate ser wa û nakokî jî hatin danî û lê ew prosa netewî û ew dexma netewiyetê ku di nav gelê Kurd de çandin berdewam bû heta îro. Lê car cara bi şêwenê siyasî cida yanî lê wek hest wek helwesta netewî hemû partî û rêxistê Kurdî vê tariyê jî hemû dîtin û Kurdistana Sûriye mileteke ser xaka xwe wek gel milet netewa duayê Sûriye de. Lê car cara maf û xwestina maf hemû jî di çarçewa Xwestin mafê siyasî û civakî û çandî. Lê piştî şoreşa Sûrî seqfê xîtaba Kurdî hate guhertin. Bû weke ino em jî Kurdistan Sûriye ne. Lê ji ber ku car caran netîca şert û mercê Kurdistana Sûriyeyê cografî û cografya wê ya ku wilo gelek caran ne wek Kurdistana Tirkî ne wek Kurdistana Iraqê navê Kurdistan Sûriye ji hêla partiyan napêne. Ev yek ji sedemê bû nakokiyê di hundirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye dema sala 61 de. Lê îro jî wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, PDKS, li ser wê riyê, li ser wê şopazê, li ser rêbaza Berzanî ino xwe ava kir sala 2014 de li ser wê riyê tevlû partî û rêxistinê dî hemû. Girîngiya wê gavê çi bû mamoste? Sala 2014. Bêguman muhim bû yanî ji bo xwe Kurd tabîr bikin siyasiyê li mafê xwe berxwedin miletê Kurd bê organîzakirin. Yani ne mumkun e tu karibê mafê xwe daw bike bê organîza. Yani ji ber ku divê heyatê te hebin, divê biryara te ya siyasî hebe, divê bi awakî qerar hebe, îltîzam pê hebe. Ji ber vê yekê jî xisûsiya ne mumkun e tu bigihê armanca mafê xwe bê rêxistin. Ber rêxistin tiştekî giring e ji bo tu miletê xwe denê ser hev û tu karibê li ber xwe bidê. Lê tu zanî şert û mercê xebata Kurdê Sûriyeyê gelek zulm û gelek zehmetî dîtin. Lê bi rastî te ku şer û lehengê wî çaxî berxwedanek mezin dikirin. Wî çaxî qedexebûna navê Kurdiyê hebû. Gelek zilm û zorî hebû. Ne weke îro gelek care her kes xwe tabîr bike. Bi rastî jî ev damezrandina Partî Demokratîk Kurdistan îro berdewamiya silav ji bo wa kesê ku îro berdewam jî kirin raştine wê rayê wê alê nehiştin ku bitewê tewlû îro qonaxeke dî Kurdistana Sûrî dikevîye de bi taybet piştî şoreşa Sûrî bi rastî îro gelek metirsî Rola wê piştî şoreşa Sûrî çawa bû? Piştre em ê derbasî 2014 an ew biryara ku yekbûnê hatiye standin. Rola Sûriye, rola Kurda di şoreşê de gelekî baş bû, gelekî weke mafê çarenûs hate elankirin, hemû partî û rêxistin hev kirin, hineke xwe da alîkî. Di wir de jî ino lê Kurd mileteke heq ser xaka xwe dileyîzê. Karîbû wek Encûmana Kurdê sîwanekê damezranê, danûstandinê silmî biryara herî stand û em aştiyane kar bikin. Di warê aştiyane xebat bikin. Heta îro jî berdewam e. Lê îro di astê navdewletî de Encûmana Kurdî gelek rol leystiye. Karîbû dewleta bibîne, karîbû di gelek dokument û belgeya jî bi şirîkê xwe ya Ereb re îmza bike. Rast e belkî hinek bêjin bes belge ye, na ew belge dibin weke arşîv, weke bingehek ji bo pêşerojê ku ser masê heqê xwe bijire û heta îro jî îro doza gelê Kurd li Kurdistana Sûrî bi doza xurt yanî lê şêweyê avakirinê û heq bêguman hewkî qelsbûn heye lê îro her kes zanê ku miletek heye Kurd e Ser xaka xwe navê wê Kurdistan Sûriye ye, miletekî hejmara wê zikî 4 milyona ye, şirîkê vî welatî ye wek pêkhateyê Ereb û wek pêkhateyê dîtir. Ji ber vê yekê jî îro em di asta îtîrafa yanî wek dengê me hate Kurda, dengê Kurdê Kurdistana Sûriyeyê bigihê dinyayê îro ser astek dewletî baş heye, xurt e. Ji ber vê yekê jî lê em ê çawa karibin mafê xwe biparêzin, karin maf dest bixin, bêguman ewana jî babetek dî ye û alav û xebata ku rewşa Kurdistana Sûriyeyê Di vê şoreşa Sûrî tê de bêguman çil krîza Sûrî krîzeka navdewletî tevayî ye, ne bes Kurd tenê, îro em şirîkê vî welatî ne. Belê. Mamoste sala 2014 an wek em zanin Kongreya Yekbûnê bû yanî gelek partî bûne yek. Wê ew gav çi girîngiya wê gavê hebû? Ne min got yanî îro 2011 Meclisa Kurdî hate damezrandin. Wî çaxî weke sîwaneke Kurd û partiyê wê hatine ba hev. Weke şîareke heq teqrîr mesîr hat kirin. Di warê diplomasî de û dane diyarkirin û Kurd yek in. Li aliyê di warê diplomasî ketin muarada de kirin, danûstandin di welatê Ewropa, Amerîka re kirin. Îro wek sîwanek in û Kurd xwedî doz in, xwedî bernamec in, xwedî hedef in yanî. Ji ber vê yekê jî in û Kurd vê dixwazin. Bêguman ew serkeftineke mezin bû, destxistineke mezin bû. Lê hûn dizanin jî gelek kelem ketin pêşiya Encûmena Kurdî li aliyê dîtir got bo karibin vê encûmena. Çi ew çi kelem bû? Bêguman yanî wek dizanin yanî dema ku 2011 Encûmena Kurdî derket beşekî ji piştî sînor Mawara El Hudûd bernamecekî nû ava kir xwest Kurda parçe bike. Hazir nebû şirîkatiya Kurda û destê xwe da rejîmê û Herêma Kurdistana Sûrî teslîm û stîlam bû û rewşa Kurda kete warekî eskerî û xirab de Kurd bûne du beş. Ez karim bêjim belkî ne ew beşê temamî bû lê îro bi hêza dewletê bi rejîmê re îro bûne wek desthilatdar lê îro heta niha Encûmena Kurdî li ser wê helwesta xwe û xîtaba xwe ya siyasî berdewam e û cihê rêz û îhtîramê ye û cihê qebûlbûkirinê ye li ba hemû welatên Ewropa û çil şirîkê me yê Ereb jî lê îro wek me got yanî heta niha enwana herî xuyayî ye li ba kesên Ereb û kesên dîtir û Encûmena Kurdî Rola xwe ya aştiyane û demokratî û mafê xwe û mafê xeyrî xwe dixwaze bi şêweyê demokratî û hiqûqî û danûstandinê. Belê. Mamosta pirsa herdem tê kirin, kongir kengî wê were lidarxistin û çi amadekarî jê re têne kirin yan jî hatine kirin? Kongira partiya me. Belê. Kek partî evana pirseke hingirî ye bêguman. Qiyada hizb û hevalê me li ser disekinin û pêwîst e di şert û mercê xwe yê gorî qanûnî û demokratî de Kongir bên dan. Ji ber ew kongir qonaxa lêkolînê û nîqaşê ku karibin fikrê xwe yê siyasî, terhê siyasî li gorî demê û rêxistinî jî rexin û guhertin û û şaşbûnê hebin bêne muhasebe kin. Bêguman şertekî muhim e. Ew gelek cara wek heval Mustafa Cema gotî car civar civîn çêbû gelek cara hate daxistin. Lê şert û mercên derve ne alîkar bûn. Lê ez bawer im li ser masê, li ser ecenda û ser bernameca hizba me wek Partî Demokratî Kurdistan xeyaratê kongir esasî ne divê li dar kevê. Ewana jî divê îradek hebe. Yani eger heye guhartinek, nûkirin, çaksaz tiştek. Ne mesela îro kongir ji mafê wî ye. Yani wek gotî sulta dawî ye di hizb de. Mafê wî ye guhertina her kesî, mafê wî ye guhertina komîta navendî, mafê wî ye guhertina mekteba siyasî. Di hemû mehetatê hizbî de bêguman Kesek hemû sewasî ye di hundirê muhtemel de. Îro namînê dema ku kongrek çêdibe ev endam e, ev qiyadî ye, hemû wek hev endamê vî kongrî ne, ew kongir seyîdû nefsihî, qeraratê wî ew qerarat e'la sulta di partiyê de li gorî bernamij û nîzamdaxiya hizba ev e yanî. Û ew mafekî rewa ye ji her kesî re pêwîst e ku inu rûniştin û danûstandin bibe da mirov karibe yanî hizb xurt bike û pêş keve ji ber vê yekê jî nîzam daxilî hatiye danîn inu divê nîzam daxilî dibêje inu kongir bê derxistin. Mamoste asûyên pêşiya karê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di rojên pêş de, di salên pêş de wê çi bin, programa we çi ye gelo? Kak min hevalê delal yani îro wed'ê siyasî am û Kurda bi wed'ê Rojhilatê û Sûriya û elo wed'ê Sûriya bi giştî ve girêdaye. Em Kurd beşek in ji vê coğrafya henê. Gelek tedexulat û destwerdanê dewrî û eqlîmî hene. Lê ez hinekî geşbîn im bi Kurda ji ber ku îrada miletê Kurd namumkin e bitefê. Ji ber ku îro doza gelê Kurd ser asta bilind e. Îro Kurdistana ma ya Iraqê piştevaniyeke, hêlîneke herî mezin e di asta dewrî de. Laibek e. Ji ber vê yekê jî ne mumkin e kes karibê tecawiza Kurda bike. Ne Ereb jî û ne jî di pêkhateyê dî. Ji ber vê yekê jî îro divê çareseriyek Sûriye bê danîn. Ew çareserî ne mumkin e bê mafê gelê Kurd bê danîn. Ji ber vê yekê jî lê ew maf çi ne? Bêguman îro îro Encûmana Kurdî, Meclisa Kurdî di Cinêvê de, di Komîteya Destûrî de, di Muarada Sûrî de, di têkiliyên dewlî de di astê de cihê rêz û hurmetê ye. Lê hela siyasî Di wir de wê hela kurdî jî bê danîn. Ne mumkin e kurd tenê bigin helekê bê Sûriye û ne mumkin e Sûrî jî bigine heleke tevavî demokratî wek ku şoreşa Sûrî dest pê bûa bê kurd a û bê pêkhateyê dî. Taban kurd jî hene, tirkuman jî hene, siryan jî hene û pêkhateyên dîtir jî yanî ereb jî hene bêguman û û olî jî hene yanî ev îro Sûriyeke rengîn divê destûreke nû ava bê ser esasê hemû pêkhateyên Sûrî cihê wa hebe. Ne jî Cumhuriya Erebî Sûrî. Ez dixwazim amaje bi vê yekê bikim ku ev dîmenên ku niha hûn dibînin li ser ekranên arkê yên gundê Til Efendî, gundewarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ne. Wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera 65emîn damezrandina xwe vedijîne. Ev dîmenên taybet ji me re hatine ku PDKSê li gundê Til Efendî yê gundewarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê damezrandina PDKSê vedijîne. Belê mamosta dawîn pirsyar yan jî dawîn axaftin peyama te ji bo endam û alîgir yên PDKSê çi ye? Bi rastî ez dixwazim bêjim rêz û silav ji bonî hemû kadir û xebatkarê Partî Demokratî Kurdistan ên û pêşiya me ye erkekî netewî ku em doza gelê Kurd bi gel hevalê xwe, birayê xwe, şirîkê xwe, encûmena Kurdî em doza Kurdî biparêzin ji ber plan û pîlanê li ser Kurda dimeşî. Îro bi rastî Kurdistana Sûriyê di metirsiyekê de, di hebûn û nebûnekê de ye. Ev rastiyek e. Îro divê em li astê wê xurtbûnê ku em karibin vê planê dijî Kurda. Îro Kurdistana Sûrî gund û waran gund û bajarê wê wê vala bûne. Erebbûn pir bûye, destwerdan tê de bûne. Îro tirs hatiye çandin, îro berçîbûn heye, îro Kurd difikirin nanê xwe derkevin. Bi rastî îro erkê Encûmena Kurdî divê roleke xurt û baştir rabe di warê cemawerî de û ev roja çardehê Hezêranê roja çardehê bazamina Partî Demokratî Kurdistan e. Milk û tarîxa hemû partî û rêxistinê Kurda ye. Bi rastî dibêjim gelê Kurd û partî û rêxistinê Kurdistana Sûrî ku li ser hijmendiyeke netewî ava bû. Di mêjiyê wa de çar parçeyê Kurdistanê bû. Hemû jî yek rêziya Kurdî dixwestin û tewl û nakokî û di wextê siyasî de ne wek hebûn lê ti carî nediga astekê ku Kurd hevdû bikujin û hevdû talan û wêran bikin. Di tarîxa dîroka tevgera siyasî Kurdî bi vê bîranîna di çardeh Hezêranê ku hemû wek lehenga qarî bû ew rê danî û ew rê berdan, îro ew partî û rêxistinê û erkê netewî îro erkê her kesî ye. Ne in wela encûmana Kurdî tenê ye, divê rewşenbîr û siyasetmedar û civaka sivîl hemû bi rola xwe. Îro metirsiyek heye pişt sînora, bi rastî îro enzûma Qendîlê bi alavê xwe, bi ragihandina xwe, bi destwerdanê xwe hişmendiya cîlekî nû ji tarîxa Kurdistana Sûrî winda dike. Bi rastî jî îro erkê wek çawa îro ez digerihim û dibînim Kurdistana Bakur rihê netewî tê de hatiye kuştin. Li ser teleha mane ê ku netewî diparêzin. Îro hestin û helwesta wan netîca xebata pkk li Bakur û li gelekî dî, bi rastî îro civaka gelê Kurd li Kurdistana Bakur dûrî neteweyê dikevê. Wî derî we gelek wêne û sûret û slogan dîtin. Îro maye dora Kurdistana Sûriye ye û hedef û armanca vê menzûma hanê ku vê Kurdistana azad, vê hêlîna azad xira bike lê em ji we re dibêjin îrada gelê Kurd namire madem serokek heye. Silav ji vê bîranînê, silav ji bo cenabê Serok Mesûd Barzanî ku bi rastî bûye weke bavê neteweya Kurd û ruhê neteweya Kurd îro di vê qonaxa nû de piştî Nemir Barzanî îro ev alav û ev xebat heta ku ew hene û ew Hewlêr li ser piya ye û Kurdistana Iraqê li ser piya ye Kurdistana Sûrî wê xurt bê û wek min got careke dî silav û rêz ji bonî hevalbendê me birayê me Kurdistana Iraqê ku me tenê naberdin û evana tiştekî normal û tebîî ye her kesek ser birayê xwe digirî têkiliyê xwe hene. Û îro jî em şehnazî dibêjin. Çiyake heye, Kurdistanek pişta me ye û gelê Kurd Kurdistana Sûriye wê ser piya. Silav ji wa kesên ku îro derketine li ser meydana, li kolanê bajarê Kurdistana Sûriyeyê. Bi rastî îro nîşan didin ku rihê netewî Kurdistana Sûriyeyê bermayiyê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ku Osman Sebrî Nûrdîn Zazo hevalî çandin û berdewaman partiya Partî Demokratî Kurdistan û Encûmena Kurdî ti carî wê neşikê ne bi alavê û ne bi tirsê û ne jî bi kuştinê ya ku îro irhabek ser Kurdistana Sûriyeyê. Gelek spas ji bo mamosta Abdulbasit Hemo. Endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.